Agirê dijwar yê li herêma Ventura belavbûyî ji kontrolê derketiye. Zêdetir ji 96,000 hektaran niha şewitîne. Pêlên agirekê wehşî bi gir û çiyan da tê xwar, çend mal nêzîkî Ojai kirine rejû. Di van şewatan de zêdetirî 150 avahî şewitîne. Min agirekî wiha dijwar ti carî nedîtiye. Pêlên agir ji ber bihêzbûna bayê Santa Ana li hin cihan weke bahozê lê hatiye. Metirsî li wê derê heye. Bi hezaran kes ji neçarî ji cihên wan hatine valakirin. Ev betanî û wereqinkarî tenê digel min hene. Welatî bi alîkariya tîmên hewarhatinê ji malan tên rizgarkirin. Karmendên agirvemirandinê li hewara agirê Los Angeles hatin, yê ku ketiye ser cada 405 ku yek ji qelebalixtirîn cadeyên welatî tê naskirin. Agirî xaniyên ku bihayê wan bi milyonan dolaran e wêran kirine. Ji 61 û vir ve agirekî wiha min nedîtiye. Agirê şewata Los Angeles gihaye hespan jî. Ev hesp hatiye rizgarkirin, lê nêzîkî sê hespên din mirine. Gov şewitî dema ku wî ew jê îna der. Li hind herêmên dî welatî vedigerin serwarê xwe, lê kavilan dibînin û umêdek biçûk wan heye. Don Meyers gustîla jina xwe ya zewacê ji nava kavilan dertîne û dikeve ser çûkan û daxwaza ji nû ve zewacê jê dike.